Ji bo bêhtir hûrbûn li ser vê babetê me mêvandariya Mamoste Fêsal Yûsif, Rêkxirê Giştî yê Partiya Çaksazî li stûdyoyê kiriye. Mamoste tu bi xêr bê. Mamoste destpêkê de tu vê rêkeftinê bi çi wesif dikî? Rêkeftin gelek giringiya wê ji miletê me re di wextekî ev meseleyê koçberî û êrîşkirina va rêxistinên terorîst li ser miletê me ji alîkî de û rejîm ji alîkî de bêhtir koçberî bêhtir nerehetî. Ev rêkeftin rehetîkê didê miletê me. Namekê dê kesê derve no kurd yek in. Namekê dê kesin birayên me yê Kurdistanî ku em karin bi hev dûre bin. Hêvî dikin rêkeftin bêhtir hêvî û daxwazê miletê me bi cih bûbin ji bo pêşerojê em karibin. Aliyek hebû carna jê hevalên me yê tevdemê digotin encûmen filan meseleyê nake. Me jî me digot tevdem îro ew hicet tê birîn em karibin vala bin seranser. Berxwedanê di ber heremên xwe de û tiştê xizmetê ji miletê xwe re. Nabê wek hêviyekê tu nedimênê wek hêviyekê ji milet re wê têkevê warê cîbecîkirinê de jî. Em gelek îro jî rûniştinama em li ser wê disekinin çawa em karibin rokê berî ya dîtirê cîbicî bikin û ez bawer im jî ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî û ji aliyê Birederên dî yê Tevdemê jî gelek daxwaz Û wek erebî dibêjin îrade heye ku zû bi cih bibe. Yanî mesele ne inu we nakokiyên xwe we ji Duhokê we rahiştiyê hûn ê bibin Qamişlo deynin? Nakokiya êrîşkirina daiş û ê xeyrî daiş hişt ku nakokî nemênin ji ber ku miletê me di derd û êş û koçberiyê de yek bû. Em timam bi hev dûr in. Nakokî nemên mamoste tu behsa çi dike tu dibêjê em ê hewl bidin di zûtirîn dem de. Em karibin vê tiştê ku me tê de bi hev dûr e kirî çi di warê binûdê wê ê lêvegera siyasî ê rêvebiriyê ê yanî berevaniyê di ber heremê xwe de em karibin zû cîbicî bikin. Nakokiyê me bi tewqîa me bi imza me li ser vê rêkeftina ku li Dihokê Em herîs in ku qediya me îro di ser her tiştî re em karibin ji qediya miletê xwe re bikin û xasten bi çavdêriya cenabê Serok Mesûd Barzanî û doh jî rûniştinayî me re ev mesela gelek tekîd bû, pê xweş jî bû ku ez li naveroka wê ne wek geriha me bi qasî ku ez lê geriha me ku îro hûn bi hev dûr in. Em jî herîs in ku em bi hev dûr bin. Belê mamoste win teqrîba heftiyekê şeş rojan win li hev rûniştin, rojek rawestandin jî kete civînan de. Paşan Tirkiyê razîbûna xwe da xuyakirin li ser derbasbûna pêşmerge. Paşê wê jî me dît bi rojekê du rojan we rêkeftinê îmza kir. Çi zext hebû li ser her du aliyan ku îmza bikin ku ev rêkeftin wek îmza werê bo medyayê? Dexta herî mezin ya ku li ma meselê miletê me û şepirzebûna wî û hursa cenabê Serok Mesûd ku mesela yekîtiya miletê me cîbicî bibê li hundirwê Sûriya, nav Kurdê Sûriya, Rojavayê Kurdistan, ew mesele dexta herî esasî ya ku li me dibû û em nikarin vegerin rûreş bê rêkeftinekê di nav miletê Kurd de. Bi seda SMS ê resalêkin yan jî di e-maila de yan jî li vir li dera hat hatin û heger hûn rêkeftinekê nekin hûn cerîmekê dikin. Heta di yek ji wana jî xwepêşindanek eyn mentiqa di navbêna sînor li ser li Tirkiyê û Kobanê de xelkê koçber jî muzahare kirin. Dexta herî mezin ew bû û bi qasî wê jî kesên navdewletî em wilo têgihan Got timam jî muhtem in pê heger rêkeftinek nebê wê alîkarî bi miletê me re nebê. Gelo we vê cerîmê kir yan na mamoste? Got yanî xala yekem nîvê wê hûn ser rêyek nekeftine. Xala duwem jî heta niha aliyek xala sêyem ya hêza leşkerî heta niha jî aliyek aliyê dî qebûl nake. Xala duwem jî hên şeş endam mane hûn ser wa we guftugo nekiriye. Na, yanî êma tiştê me karîbû em rêkeftinê bikin, nerîna siyasî ya 23 heyva 11 2012 meseleyê siyasî hesim bû. Em Sûriya nerînê me ser Sûriya û mafê kurdî çi ye? Ew nema cihê xîlafê. Mesela dî ya rêvebiriyê jî berê cihê xîlafê bû li cem me rêvebiriya xweserî. Îro jî nerînê me komîtê me yê goyê çêbibin ew eqda îctîmaî em ê karibin ser bisekinin tiştê ku em karibin bira em bibine şirîkê hevdû duê rêvebiriyê cihê ku rejîm lê nebê. Wekî dîtirê jî meseleyê em biryar bû her kesek heqê wî heye berevaniyê di ber heremê xwe de bikê di nav re jî. Wata vê çi ye? Wata ez dixwazim wata vê gotinê çi ye? Quwa yanî wek meselete hîmaya, hîmaya we dîfaa an menatiq kurdîye wek bi erebî hatiye di rêkeftinê de em ê karibin bi hevdû re wek heval, wek bira em karibin bi hevdû re bikin ne wek di ferîqa wek heval, wek bira çawa em karibin xurt bikin. Yanî çawa hêza we heye û hêza PYD'ê jî heye. Hûn ê çawa bi hev re şer bikin? Em bikevin tefasîla de ew tefasîl ji me re ne gelek gerek in bi qasî ku em ê herîs in ku em bi hevdû re bin. Ne em di ferîq her yekî xwe xurt bikê li ser hesabê êdî tirê bi qasî ku em wek bira, wek heval. Baş mamoste nekev bes yanî zanyarî bide me win ê di bin alekê de bin her yek cuda wê şer bikê lê bes di bin saziyek hevbeş de bin û çawa Çi ewa ku pê rihetiyê û em karibin pê heremê xwe biparêzin di bin alekê de bê, di bin şîarekî de bê. Me ber pê daye heger ew berxwedan jî bibê her divê yekbûnek çêbibê. Çê nabê yanî di welata de di xasten di berxwedanê de di berevaniyê de ê ku dikevine wê wî karî de ne bi hevdû re bin, ne xurfek emeliyata bi hevdû re bê, tensîq û teawunek û tevkariyek nebê. Û ne kengî hêzê xwe daxin? Em mudetek weke dibêjê zemenî çar û deh rû tune ne lê em vegerin berî her tiştî em komîteyê xwe çêbikin dest bi karê xwe bikin. Ne komîtê leşkerî yan ê siyasî dest pê kê demê Ê siyasî wê dest pê bibe ji ya siyasî wê dest pê vayê rêvebiriyê û êdî tirê jî bike. Belê. Mamoste berî win li lev bicivin her tim Encumena Niştîmaniya Kurdî gotinekê digot. Digot em berî ku em bi PYD'ê re rûnûnin em dixwazin PYD helwêsta xwe ji rejîma Sûriyê destnîşan bikê. Gelo Hûn hal gel PYD'ê hûn rêkeftin. Helwêsta xwe destnîşan kir ji we re yan na? Yekemîn bendiyê ku me li ser kar kirî lêvegera siyasî ewa nerîna me ser Sûriya musteqbelî, Sûriyek dîmoqratî, Sûriyek federalî, muteaddil qewmiyat wek erebî, çareserkirina mesela kurdî ser esasê yekîtiyek coxrafî, yekîtiyek siyasî li gor uhûd û mewasîqa, Sûriyek dîmoqratî muteaddil qewmiyat. Nerîna me siyasî yek e. Ev nerîn dibêjê çênabê rejîm hebê. Rejîmek dîmoqratî divê bi kar were û di wê na de muttefiq in. Belê. Meseleke dî jî ew girtiyên encûmenê li cem aliyê PYD'ê. Em wilo bawer in wextê em dibine şirîkê hev di rêvebiriya de, wextê em dibine şirîkê hev di lêvegerê, em niha em dest pê dikin, em dest bi karê xwe bikin, wextê ku me emze kiriye em werin komîtê xwe, ew di îtarê nêhta paqij û biratiyê de ev mesele timam wê çareser be. Û dema hûn vegerin Rojavayê Kurdistanê hûn ê dest bi vî karî bikin? Em ê dest bi karê xwe bikin, danûstandina bikin wek hevpeyvîn, wek bira. Em ê komîtê me yî ku em bi hevdû re bikin, em ê ber pê bidin ku wek ferîq emel bi hevdû re bişixulin. Tiştekî ku miletê me jê têşî em ser bisekinin. Tiştekî ku em bibînin divê xizmeta xortê me, miletê me tê de heye em wê bi hevdû re bikin. Belê. Mamosta pirsek dawî jî pirsa şandina pêşmergeyên Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê. Bandora vê çi bû li ser helwesta her du aliyan? Bi nisbet me em dibînin îro alîkariya miletê me li Sûrî, li Kobanê, li Cezîrê, li cihê heyî tiştekî baş e. Me banga xwe, me dengê xwe digihênin kesên Kurdistanî bi taybetî Serokatiya Herem alîkariyê bi me re bikin di vê astengayiyê de wek cenabê Serok Mesûd jî got her tiştê me li ber we vekiriye wextê hûn yek bin. Carek di doz sê dubare kir. Wê her tiştê me li ber we bê, tiştekî ku ji ber we girtî bê tune û em jî me bi qasî wêna jî me spasiya wî kir, spasiya cenabî me her di aliya jî me spasiya wî kir û ew jî gelek kêfxweş bû bi wêna. Belê zor spas mamosta Fêsal Yûsif rêkxirê giştî yê Partiya Çaksazî zor spas. Spas spas.